Bo gotûbêjkirinê li ser evê mijarê niha li stûdyoyên Rûdawê berêz Feysel Nasû endamê Komîteya Navendiya PDKSê û mêvanê stûdyoyên me bi xêr bê birêz. Spas, gelek spas. Bi nerîna we ev kêşe û bandorên yên serjimêriya li wî demî hatî kirin û bêparbûna gelê Kurd ji nasnameya Sûrî heya niha kêşe û bandora kêşeyên wê diyar e? Zor spas ji bo kanala Rûdaw. Gelek spas. Bi rastî ew biryara ku derket di sala 1961 di pêncê Tişrîna yekî de ew biryarek siyasî bû. Bele. Tev de zanin Kurdistan hatiye parçekirin di nav çar aliya de, çar nav çar dewleta de. Piştî wê dua salê dî de jî hatin piştî tevgera Kurdî Sûrî hebû. Ew karê wa karekî siyasî bû, miletê xwe şiyar dikirin û wa perwerde jî dikirin ser warê netewî û kurdayetî. Ew rejîma Sûrî, rejîma Be'es pê hesiya ino ew kurd îro wê bibine hêzek û rêzek xwestin bikaribin ino cidabûnekî mestirîn çêkin yanî. Rabûn ev biryara hanê derxistin ku bikaribin kurda peneber bikin yanî. Ji ber gelek jê ew biryar wextê derket gelek jê ji kurda hebûn. Ew nasnamê wa hebûn, nasnama Sûrî bi wa re hebû. Ew tecrîd kirin ji wa hatin standin yanî. Gelek jê eskerî jî çûbûne leşkeriya xwe yê Sûrî kiribûn. Hûn dizanin ew jimara wan çend bû? Ew wextê ku dest pê kirin jimar dor 150,000 kes hebû. Sal bi sal jimar mestir dibe çêdibe yanî. Xwestin vê bikaribin piştî ew dabitekî emnê Sûrî hebû li Li Cezîrê hebû Mihemed Teleb Hilal ew meşrûek daxist danî Qiyada Qutrî. Xwest bikaribin vê biryarê bidin û bistênin ew edrêsa wî û tiştê ku dixwestin Kurda yek jê peneber bikin, bê xwendin bimînin, nikaribin danixwendin bimînin, tim çavgirtî bin û dûrî tevgera Kurdî. Heya niha kêşeyên wê serjimêriyê diyar bin. Belê heta roja îro jî ew tişt heye yanî xwestin ji aliyekî wek min destpêka gotinê de jî got biryarê siyasî bû. Xwestin ew eşairê kurdî û tirkî ji hev cuda bikin, ew danûstandin nebê û tev zanin piştî Sykes Pîko hate kirin yanî. Ew jimar bû 300,000 kes, gelek jê ji wa peneber bûn hatine bajarê Sûrî, li Helebê, li Şamê ew Libnanê kar dikin, bes her girêdayî bûn bi welatê xwe ve man girêdayî. Man gelek jê şehadatê xwendina bilind xilas kiribûn, zanko bûn, bes wekî dî di warê ofîsa dewletê de di Di warê kar li ba dewletê nedihatine qebûlkirin yanî. Baş ev serjimêrî bi tenê li Cizîrê hat kirin Rojavayê Kurdistanê çima li Efrînê, li Kobanê, li cihên din nehat kirin? Li bibûre li Kobanê hebû ew li Kobanê belkî ecnebî tine bûn bes mektûmî li qeyd hebû ew ya Kobanê ew heta roja îro jî piştî biryara Beşar Esed di di 2011 de derket ino ev kesê ku Ew nasnameyê wa tinin, em ê nasnama Sûrî bidine wa. Ew heta roja îro jî ew mektûmê li qeyd îro jî li Cezîrê jî heye, li bajarê Hesekê û Qamişlo û îro li Kobanê jî ew tişt heye. Jimara wa jî ser 40 50,000 kes, 45,000 kes heta roja îro jî ew nasnama Sûrî bi wa re tine. Li gor biryara Serokê Sûriyê Beşar Esed hinekan wergirtin lê piştre ew biryar hat rawestandin û êdî Nema kes bi kare werbigire. Bo çî? Çima hat rawestandin? Ew kete rejîma Sûrî piştî ew bihara erebî heke tê gotin nav rast bê yanî. Ew xwest bikaribê Kurda himbêz bike û nêzîkî xwe bike nekevine şoreşa Sûrî de û nerajîne wek dibêjê avêtinayî nexwazin ser kursiyan bimînin. Kurd jî du milyon sê milyon ser sê milyona îro ew jimarek heye. Piştre bo hat rawestandin? Îro Kurd daketin, pêşandanê xwe daketin û karê siyasî jî kirin û bûne endamek di peymana Sûrî de û wekî dî jî li karê siyasî li derva li hundirû de ketine encûmanê de ew tişt heta roja îro ew karê siyasî berdewam e û hê jî em dixwazin hebûna me di hundirûyê Sûriyê de ne nasname tenê yanî. Em dixwazin navê me ew hebûna miletê Kurd ji ber em ser erda xwe ne, ser axa xwe ne, navê me di destûra Sûrî de hebe. Baş e. Di warê netewî de. Belê. Hûn weke tevgereke siyasî hewa çi kiriye ji bo çareserkirina vê pirsê? Vê pirsê me gelek xebat kir. Di wî warî de wek tu tu zanî yanî xebata me xebatek siyasî bû, karê me karek siyasî bû. Me dengê xwe hemû rêxistinê li dervayê Sûriye, di hundirûyê Sûriye de ku em bikaribin ev tiştê tedarî û zehmetiya hatiye kirin bê rakirin yanî. Tev wî hewayî jî me gelek pêşandan li pêşiya Berlemanê Sûrî jî, li pêşiya Wizaretî Navxwe û Sûrî û li pêşiya Qesrê Cumhurî ev tişt me hemû jî xwest bes wek nedihate rakirin. Ev biryar mabû biryarek siyasî dixwestin in û Kurd dûrî tevgera xwe yê siyasî bibin û wekî dî jî. Îtîrafek hebûna wa di hundirê Sûrî de neyê kirin. Heta roja îro jî destûra Sûrî de em îtîbar dibin Ereb in. Yanî dibêje destûra Sûrî Ereb Ereb yan Kurd nasname nîne. Tu nikarî bêjî Ereb e yan Kurd e. Ne belê ew di destûra Sûrî de dibêje yanî yê ser jiyana xwe ser erda Sûrî bike ew kes Ereb e. Hino ji bîra dikin Kurd jî hene, Xiristiyan jî hene û Tirkman jî hene îro jiyana xwe bi sedê sala bi hezarê sala di hundirê Sûrî de. Bes di wî mefhûmê şofînî erûbî de wextê Be'es hat wek dibêje hikim îstîlam kir ew nerîn wadî hemû rakirin goyê ku di hundirê Sûriyê tev de ereb bin. Me em dixwazin li wê xebata me yê siyasî yek jî hebûna me îtîrafek bê kirin destûra Sûrî de. Em jî bimînin di mafê xwe de wek dibêje di çi de hebî em bimînin welatiyekî Sûrî ne dereca di duwa û sesiya bin. Ev e daxwaza her Kurdekî ye di nava Sûriyê de li her parçekê jî hebûna xwe îzbat dike. Lê wek tevgereke siyasî di ser waqiî de we çi kiriye? Me got gelek jê ji hevalên me ketine zindanê Sûrî de bi dehsala jî di zindanê Sûrî de man û bi taybet jî partiya me hingê Partiya Demokratê Kurdî li Sûriye Ew yê serkêşiya serokatiya partî dikirin, 10 sala jî di zindanê Sûrî de man û piştî wê jî partiyên dî jî Yekîtî û tevgera Kurdî dî jî xwestin dîsa di eyn û taybet jî wek roja îro 5 Tişrînê de belavokin hatine kirin dîsa ketine zindanê Sûrî 2 sal û 3 sal tê de Baş, ev 53 sala dibe ev arîşe heye, niha pirsgirêkên mezintir hene, şerê DAIŞ'ê ye, koçberî ye. Hûn dibêjin ev pirsgirêke wê bê jibîrkirin di nava van hemû pirsgirêkên din yên mezintir de? Belê îro Sûrî krîzeka wê giran e, qeyrana ku îro tê de derbas dibe giran e û ew tiştên derbas dibin dewletê meztirîn yanî yê paytextê mezin îro derbasê Sûriye dibin. Kexeta Sûrî nemaye destê Sûriye tenê de. Yanî wek em dikarin bêjin bûye di al, bûye di beş. Beşek jê girêdaye bi beşekî Îranî û Rûsî û û Sînî û Hizbullah û Beşar ew beşek in bi hev dû re hatine girêdan. Ew berjewendiyê wan ji kevn de hene dixwazin vî tiştî derbasî Rojhilata Navî bikin ew derbasî Sûriye bi temametî bikin. Beşê dî jî Amerîka û ew dewletê dî ku îro peymanek heye û bi temametî jî şerê Tenzî rêxistinekî terorî tê kirin yê ku tê naskirin bi navê DAIŞ. DAIŞ îro yanî di hundirê Sûriye de jî heye, di Iraqê de heye jî û mirov dikarê dibêje gelek dewletê cîranê me de jî hene. Ew dewlet jî arîkar in ardimiyê bi wan re tê kirin yanî. Îro em jî ji dua kesê di vê hevpeymanê dewletî wa de em arîkar in ku em jî bikaribin DAIŞ ji pêşiya xwe rakin ev nerînê wek dibêje çewt û ne dirust derbasî Rojhilatê Di 53 saliya ya salvegera evê rojê de hûn çi dibêjine wan kesên bê nasname? Di vê rojê de hûn wê çi bi wan bikin? Ew kesê bê nasnamê wa em dikarin bêjin wek me got kes nema yanî hatiye standin sedî em dikarin bêjin 80 hatiye standin nasnamê xwe standine û îro wek ey yekî dî jiyana xwe derbas dike. Bes wek me got ew ê ku nasnamê wa ji we hatine standin û bûne mektûm ew hêja ji wî warî hene. Tev di hundirê îtîlafê de û peymana Sûrî de em dixwazin me ji wa xwestiye ino ev tişt bê arîkar bê kirin û me zêdeyî rêxistinekî û kesê siyasetmedar û ew tiştê hanê me dengê xwe gihandiye wana ku ev tişt jî bê rakirin yanî îro di wî warî de Karek tê kirin heta niha bi temametî nehatiye kirin. Belê. Birêz Feysel Naso endamê Komîteya Navendiya PDKS'ê gelek spas bo te tu îro mêvanê Rûdawê bûyî. Gelek spas.